Rêveberê Hêzên Asayîşê ya taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê yên Helebê Xelîl Koçer diyar kir ku ew parastina gel û taxên xwe dikin û çi ji wan bê xwestin wê bikin û ew ê her dem ji bo vê yekê jî amade bin. Karê me wek hêza ewlekarî û hundirî destpêkê em parastinê gelê xwe bikin û mehfezê ser vê gelî bikin. Yanî çi ji me tê xwestin tenê parastin e. Çi şer dibe çi der dibe em heta kanin û parastinê gelê xwe em hene. Zaten di vê şerî me de Sûriye şoreşê Sûriye destpêkê de yanî heta niha wek hêza ewlekarî û hundirî zaten di vê şerî de cîha xwe girt. Zaten vê şerê dawiya de jî zaten çêbî piştî şikandinê rejîma Be'es zaten çêbî. Dîsa giştî hevalê me em ketin kar me karê xwe jî kir. Em ketin giştî quwetê me belo kir. Zaten telîmat jî hatin. Em parastinê vê gelî bikin. Em nehêlin ti kesî were ewlehiya vê gelî jî zaten xirab bike. Ser vê esasî me kar kir yanî. Yanî zaten ewna gotin êrîş milî me de çêbî. Ti tiştî wan tune ye yanî tenê ewna ji bo îlamî yanî rewşekî çêkin bo fitnê me ku me gotî zêde bikin. Rixmî wê jî me ti êrîş li ser kesî nekir. Tenê me parastinê xwe kir, me tedbîrê xwe girt li hember wê yekê. Lê ewna dixwestin yanî tim me bikin tehrîkê. Yanî me bikin no em sebebê vê şerî ne. Ema me zaten gor wê jî me tedbîrê xwe resmî girt û ti êrîş milî me de çênebî. Yanî tenê me parastinê xwe kir, parastinê gelê xwe kir.